Ev der ne gundek Badînan, ne gundek Serhedê, ne jî yê Botan e. Li herêma Qeredeniz ango Behra Reş gundek Kurdan e. Li Kelkîta Gumuşxaneyê îro Kurdên Elewî li hev civiyane. Bav û kalên wan berî 600 sal berê vê erdê ji xwe re kirine welat. Çi ji neçarî, çi ji penaberiyê êdî ev erd bûye cihê stara Kurdên Qeredenizê. Gelekî wan ji dervayî welat nemaze ji Ewropayê hatine serdana gundê xwe. Sedema kelecana wan îro ew e ku piştê maweyekî dûvdirêj pîr û kal û rûspiyên wan hatine û dê îro ew îbadetê xwe bikin. Canlar, îbadetten maksat. Muhammed Bakır'ın gönlüne girer. Rûspiyên wan her çend bi zimanê dayikê nebe jî ji wan re behsa çand, bawerî û pîroziya elewîtiyê dike. Kurdên Qeredenizê bi konsantrasyonekê zexm guh dane dede û rîtuelên cemê yek bi yek pêk tê. Pîr Mihemed Elî stranên ayînî ji civatê re dibêje. Caferî Sadiqsin, Musayî Rizasin. Niha dordora semahê ye ku koma semahê li dora xwe digere. Li gor baweriya elewiyan di cîhanê de her tişt doç dibe wek cîhanê ku li dora rojê dizivire. Sema û Deyş û Duwaz û Mersiye û pêr Kirmanckî vatenê. Tirkî nezanenê. Eke ma Tirkî qeşe kerdim ze qizkekken dane ma rê. Sima çira Tirkî qeşe kerdin, Kirmanckî qeşe kerdin. E ma naray işte şimê şehir û metropol û kent û başlamış kerdim Tirkî qeşe kerdinê. Hakkı Teala nura tecelli kıldı. Di rojek wiha de qaymeqamê Kelkêta Gumuşxaneyê jî hatiye gundê Kurdan û tevlê vê rûresmê bûye. Qaymeqam her çend bi xwe sunnî be jî dibêje ku rûresmên cemê gelek bandorek mezin li ser min kiriye. Bi xêr hatin Gümüşhane. İlk defa bir cem ibadetine iştirak etmiş oldum. Ev cara ewil e ku ez tevlî cemeke bûm. Dikarim bêjim ku îro di fikrê min de gelek guhertin çêbûn. Ji bo yekîtiya biratiya me peyamên xweş derketin holê. Ve. Elewiyên ku ji dervayî gundê xwe hatibûn bajarê Kelkêtê jî bi torena cemê hestê xwe bilind bûn û ew daxwazkar in ku bikaribin erf, edet û teqalidê xwe winda nekin da ku veguhêzin ji bo zarok û neviyên xwe. Kaymekan hat işte millet kabı komşu hat işte tevde sevinmiş bî Allah kabul ke. Ewro ma cem girê da îbadetê xo kerd. Pêro bîmo mutlu, pêro zuca de. Bajaroka Kelkîtê li ser bajara Gumuşxaneyê herêma Behra Reş e. Tenê li bajaroka Kelkîtê 13 gundên Kurdê Elewî hene. Kurdên Elewî yê herêma Behra Reş wek qemçekî garis li çar aliyê cîhanê belav bûne. Lê ku bû havîn ji bo törenê û ji bo ayînê cem be jî miheqeq têne cem hev. Ji ber ku ew dibêjin jiyan ne tenê rehetî, pere û mal û milk e. Jiyan ew e ku meriv ji esl û esasê xwe dûr nekeve. Mehdî Mutlu Rûdaw, gundê Axtaxa, Gümüşxanê.